Navenda Qedrîcan ya Rewşenbîrî a Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ji bo 83 zarokên sîwî û bi hatina sersala nû ya 2021 an çalakiyeke kêfxweşiyê li Kempa Dara Şekraniyê Penaberên Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Çalakî bi kêfxweşî û bi dîlan û stranan bi rê ve çû, her wiha 83 zarokên sîwî jî di wê çalakiyê de hatin xelatkirin û hunermendê penaber Hesen Yûsif jî bi dengê xwe beşdar bû. Rêvebera Navenda Qedrîcan ya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî armanca çalakiyê dibêje. Çalakiya me îro bi taybet ji bo ev zarokê ezîz in, ev zarokê ku bavê we li jiyanê ne hazir e. Me xwest ji ber ku ev zarokane ji demekê dûdirêj ji şahiya bêbehr mane, me xwest îro ji bo sersala nû em şahiyekê çêkin belkî em karibin hinek kêf û şahiyê têxin dilê we de. Peyama me ez hêvîdar im ji Rebê Dilovan sala bê çi penaberê heye li hemû cîhanê, penaberê Rojava ku sala bê înşallah hemû vegerin welatê xwe, li ser erda xwe, li ser xaka xwe. Sala a çû ew na ji xwe tew gelekî nexweşî û tehlîb ser milet dihat. Em bi hêvîdar in ku sala nû bi ser miletê me dibê salekî xweşî Gogê milet vegere welatê xwe bi serbestî û. Zarokên sîwî yên penaber bi encamdana vê çalakiyê û bi hatina sala nû dilxweş in. Kam gelekî hatin û hefle ji me re çêkir û her tiştek heyata me çêdibe qedera me yê. Vê em medersa xwe miqate bin ji bona em karibin hilmê xwe biheqiqînin û gelek kêfa me hat û hefle ji me re çêkir û. Navê min Şêrîn e, eşqa min Şilom e. Û em hatine vê derê ji ber em bi kêfxweş bûn. Ev der çêkirine ji ber em hemû bi kêfxweş bûn. Ev ne cara yekê ye senter û navendên ser bi Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve çalakiyên bi vî rengî ji bo zarokên Rojava encam dide. Beriya niha jî gelek caran çalakiyên wiha encam dane û ji bo sala nû jî zarokên penaber yên Rojava ji kêfxweşiya sersalê bêpar nehişt. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Kempa Dara Şekranê.